Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişkbirayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama ne yasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihana sûretê Nîsa Ayet 58. Ka Rabbê alemê çi emir û ferman el me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha muhaqqaq Allah Teala ye'murukum emrê we dike en tu'eddul emanatî ku win emaneta eda bikin, teslîm bikin îla ehlîha bi bal ehlê wan ve, xweyê wan ve. Yanî her emanet divê ku teslîmî xweyê xwe bibe. Heqê wî divê ku were teslîmkirin jê re. Emanet. Bi rastî emanet zaf in yanî. Mîsal serok divê ku ji wayê bin destê xwe re şivanê ser serê mileta divê ku heqê wa teslîmî wa bike. Zulmê li wa neke, tadê li wa neke. Bê heqê wa çi ye divê ku bide wa. Her tiştekî tu deynê cihê wî. Bê kê çi heq kiriya te heqê wî bidiyê de. Allah Teala wilo emrê we dike. Û we îza hekemtum beynen nasî wextê ku we di nav însana de we hukum kir Allah Teala emrê we dike ku en tehkumu bil edlî win bi edaletê hukum bikin. İnnallaha muhakkak Allah Teala ni'imma ye'izukum bihi. Qenc waaz û şîreta li we dike. Yanî Allah Teala va tiştê ku waaz li we dike ku dibê emaneta teslîmî xwe yê wê bikin û bi edaletê hukum bikin. Edalet jî qanûna Allah Teala ye. Ev ya waaz û şîreteke xweşik e ku Allah Teala li we dike. Înnallaha kane semî'en basîr, Allah Teala tişta ku tê gotin dibihîzê û tişta ku tê kirin jî dibînê. Heyja Allah Teala ji hemû kirinê we û gotinê we heye. Yanî yê we ceza bike. Mesela beriya ayeta niha beriya vê ayetê behsa çi kir? Wan alimê fileh û yehûdiya Ku heqî diveşartin, ayetên Allah Teala difirotin û eşkere nedikirin, behsa wa kir. Ava li vê dirê ew ilm emaneteke Allah Teala daye te. Divê ku ew ilm ne wê veşartin, ne wê firotin, were eşkerekirin. Ev ya emaneteke. Wî emanetî teslîmî xwe yê wî bike. Yanî wî emanetî Yanî wî ilmî wan ayetê Allah Teala nefiroşe, neveşêre, bêne ser ziman û bibêje. Fêm bû gelî temaşevanan. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîne, etî'ullaha îtaiya Allah Teala bikin. Ve etî'ur Resûl û îtaiya Resûlê wî Muhammed bikin, wî Resûlî. Yanî bê Allah Teala di vê anayasayê de, di vê şerîetê de, di vê qanûn û nîzamê de çi gotiya, îtaiya wî bikin. Tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî nekin, nekin. Û îtaiya Resûlê wî bikin. Yanî Resûlê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam çi emrê we kiribê îtaiya wî bikin. Çi nehiya we jê kiribê xwe jê dûr bikin. We ûlil emrî minkum û serokê ku ji we bê. Yanî serok û mezinê ku î ji we bê yanî misliman bê. Yanî bi qanûna Allah Teala. Hakimiyetê li ser we bike, ne bi qanûnê beşerî. Ew serok û mezinê wê partiyê, wê dewletê, wê eşîrê, wê qebîlê, wî gund û bajarî wetê ku ne bi qanûna Allah Teala hakimiyetê ser serê me bike, ew ne ji me ye. Ew ê ku bi layîqliqê, bi demokrasî, bi komunîzmê, bi sosyalîzmiyê yönetima miletê xwe bike, ew serok ne ji wa ye. Serokê ku ji we bê îtaiya wî bikin, yanî musliman bê û bi şerîeta Allah Teala anayasa û mehkemetiyê û yönetimê û rêveberiyê û qanûnê li ser we bike. Ha serokê ji we ev e. Naxwe serokê ku ji we bê xelîfê Îslamê yanî Emîrulmu'minîn, emîr û serokê bawermenda ku çi emrê we kir şertê ku ne ziddî emrê Îslamê bê û hûn ê îtaiya wî jî kin. Fêmû? Fe în tenazatum fî şeyin Gelî bawermenda heger di tiştekî de di meseleyekê de we bi hev re îxtîlaf û muxalefet û xirûcir û dawe we kir, hûn ê çi bikin ji bo ku hûn xwe ji hev safî bikin? Feruddûhû îlellahî Redda wê meselê bikine bal Allah Teala va, yanî bal kîtaba wî va. Wer Resûlî û wê meselê vegerên bal Resûlê wî va, yanî bal pêxember ne li heyatê ya, em ê niha wê dawa xwe ê ne bal hedîsê pêxember va. Yanî gava du misliman ehlê îmanê li ser meseleyekê daweke wa, mehkemeke wa, îşekî wa çêbû, ketine qirka hev de bi hevdu re muxalefet kirin, wê bi çi xwe ji hev safî bikin? Wê muraceatî Allah û Resûlê wî bikin. Yanî divê ku kîtaba Allah Teala û suneta Resûlê wî bibê hakim. Çênabê ku em herin bi mehkemê beşerî, bi qanûnê beşerî, bi layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê em xwe mehkeme bikin, em xwe ji hev safî bikin. Çênabê. Wê mesela xwe vegerênin, muraceat bikin bal Allah û Resûlê wî ve, în kuntum tu'mînûne billahî wel yewmil axirî, heger bi ra we îman bi Allah û roja qiyametê anîbê, vegerêne bal Xwedê û Resûlê wî ve. Yanî heger bi rastî îman û baweriya we bi Allah Teala û bi Resûlê wî hebe, hûn ê wê mesela xwe, wê dawa xwe Hûn ê muraceatî Allah û Resûlê wî bikin. Yanî hûn ê Quran û Sunnetê bikine hekem di nava xwe de. Wextê ku hûn hekemtiya Allah û Resûlê wî hûn qebûl nekin, mana wê ew e ku îmana we bi Allah Teala nîne. Ha zalîke ev mesela ku hûn dawa xwe vegerêne bal Allah û Resûlê wî ve, xeyrun Ev çêtir e ji hemû tiştî we ehsenu tewîlen û netîca wê xweşiktir û spehîtir e. Yanî du bawermend ketine qirka hev de, daweke wa, mehkemeke wa, xirûcireke wa çêbû, kî heqî ya, kî neheq a, kî zalim e, kî mezlûm e, kî li ser heqiyê ya, heq heqê te ye yan yê wî ya, kerem kin. Bila kî me ji safî bike, kîtaba Allah Teala Allah û Resûlê wî, sunet, hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam divê ku di nava me de bibê mehkeme, bibê hakim. Wextê ku em hekimtiya Allah û Resûlê wî qebûl nekin, ev hingî mana wê ew e ku îman tune ye. Fêhm bû? Ha êdî rojekê di zemanê Pêxember aleyhî selatu weselam de yekî Yehûdî û yekî munafiq Daweke wa muxalefeteke wa çêbû. Her du jî kafir in. Evê Yehûdî eşkere eşkere kafir e. Evê munafiq ew jî Yehûdî ye. Lê belê bi devê xwe gotiye ez musliman im. Îman aniye. Lê di nava xwe de kafir e. Evê Yehûdî ev kafirê eşkere û ev kafirê munafiqê bi dizî daweke wa çêbû. Pev ketin. Evê Yehûdî bakir got heyra em ê çine ba Muhammed mehkeme bibin, bila Muhammed hukum, hekemtiyê di nava me de bike. Evê munafiq goye dibê min îman aniye bi Quranê, bi Muhammed, bi Îslamê. Gona wela me ê çine cem Kabê kurê Eşref. Kabê kurê Eşref kî ya? Alimekî Yehûdiya ye. Got em ê çine cem wî. Rabû hatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam. Pêxember heq da ê Yehûdî. Got wela heq heqê te ye gotî mafdar î. Evê munafiq qîma xwe nanî gona wela em vê hekemtiyê qebûl nakin hatine ba Umer. Evê Yehûdî jê re got ji Umer re got goya Umer got wela got hal û mesele ber yan em çûne ba Muhammed. Îman jî Muhammed naniye yanî. Got em çûne ba Muhammed ji min re hukm kir ji min re qerar da hevalê min qebûl nake. Umer, Hezretî Umer ji vê munafiq re got, got ma wilo ye rast a? Got belê wela rast a. Rabû Hezretî Umer wî kuşt, serê wî jê kir. Yanî got çawa tu hekemtiya Muhammed tu qebûl nakî, tu tê cem min. Rabû êdî di derheqê va her du kesa de, di derheqê vê munafiqê got bi devê xwe digot ez misliman im, min îman aniya û lê diçû digot ka em ê herin ba wî alimê Yehûdî ya ew wî taxûtî digot em ê mehkeme bibin. Ev ê Yehûdî digot em ê çine ba Muhammed mehkeme bibin. Ev ê munafiq digot na wela em ê hene ba taxût. Wî alimê Yehûdî ya Allah Teala ji wa re dibê taxût. Taxût ê ku ji xeyrî qanûna Allah Teala qanûn û nîzamekê çêke ew taxût e. Ka êdî Allah Teala dibê çi? Ayeteke zehf giran e. Allah Teala be ya Muhammed elem tera ma qey tu nabînê ma qey tu namêzênê îlellezîne li wan kesê go yez'umûne bi virra dibêjin ennehum go wana amenû îman anîne bîma unzîle îleyke bi wê kîtaba ku hatiye şiyandin bal te ve yanî Quran dibê me îman pê aniya we ma unzîle min qeblîke û dibê me îman aniye bi wa kîtabê ku beriya te hatî yanî Tewrat û Încîl. Ma tu li wan namêzênê ku çi dikin? Yurîdûne dixwazin en yetehakemû île taxûtî dixwazin ku herin bi bal taxûtî ve mehkeme bibin. Dixwazin ku taxûtî bikine hakim, hekem di nava xwe de. Ku kî bû ew taxût? Allah ji kê re dibêje? Ji va alimê Yehûdiya re. Ku zidî qanûna Allah Teala û Quranê hukum dikirin, Allah Teala navê wa danî taxût. Ev yê munafiq jî ji hevalê xwe Yehûdî re digot, digot em ê hene ba Kabê kurê Eşref, bal wî taxûtî ba. Ma tu li wan namêzêne ya Muhammed ku diçin dixwazin bi bal wî taxûtî ve mehkeme bibin. Hal û hal weqed umîrû emr û ferman li wan hatibû kirin en yekfurû bîhî ku pê kafir bibin. Yanî Allah Teala emir kiriya ku em bibin kafirê bi taxûtî. Yanî em taxûta red bikin, em taxûta înkar bikin. Yanî Evî munafiqî goye bi devê xwe dibê min îman aniye bi vê Quranê, min îman aniye bi va kîtabê berê ya Quranê jî û radibê digel ku Allah Teala gotiye bibe kafirê bi taxûtî digel wê jî dibê na wela me çi ne bal wî taxûtî mehkeme bibin bila taxût me jev safî bike. Ha vanê wilo ve yurîdu şeytan û şeytan dixwaze en yuzillehum zalalen beîden ku wa ji rê derxê bi dalaleteke dûrî heqiyê yanî wa ji heqiyê dûr bike û dûr bike. Belê naxwe kesê ku Taxûtî red neke înkar neke, nebe kafirê bi taxûtî û herê bi bal taxûtî ve mehkeme bibe, hekemtiya taxûtî li xwe qebûl bike, ew çiqa bi devê xwe bêje min îman aniye bi Quranê, min îman aniye bi Muhammed aleyhîsselatu weselam jî ew derewa dike, ew virra dike, ew ji rê derketiye. Ava ye ayeta sûretê Nîsa ayeta şêstî ev ê tiştî Allah Teala Tê de ji me re dibêjin. Çiqa bi devê xwe bê ez misliman im jî, min îman bi vê Quranê aniye jî, lê got herê qanûnê beşerî, qanûnê taxûta qebûl bike, heqê hekemtiyê û yonetimê û qanûnçêkinê û anayasatiyê bide taxûta, laîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê, evanê wilo virra dikin, derewa dikin, wana îman naniya û ew e ji rê derketîne. Quran dibêje, Fêmû gelî temaşevanan. Nîşana munafiqa ev e. Li me jî bike, rojê jî bigire, Quranê jî bixwîne û derewa dike. Kesê ku taxûtî red neke, taxûtî înkar neke, nebe kafirê bi taxûtî. Ew ji rê derketiya, îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi Quranê û bi Muhammed nîne. Ev kafir e û munafiq e. Dewama ayetê, mêda ev ayeteke zehf giran e. Ve îzâ qîle lehum wextê ku ji wan kesan re tê gotin, Tealew werin. Ev ê ku bi devê xwe dibê me îman aniya bi vê Quranê, Qurana ku ji Muhammed re aleyhî selatû weselam hatî û û va kîtabê berê dibê me îman aniya lê radibin hê jî diçin bal taxûtî ve mehkeme dibin. Wextê ku ji wan re tê gotin, Tealew werin îla ma, werin bi bal wê kitêba ku enzelallahu ku Allah Teala şiyandiya, werine bal vê kîtabê ve mehkeme bibin we îla resûlî werine bal resûlê wî ve mehkeme bibin. Wextê ku wilo ji wan re tê gotin, Heyra werine bal Allah û resûlê wî ve kîtaba Allah Teala ku şiyandî wê bikine hekem di nava xwe de. Werine bal resûlê wî wî bikine hekem di nava xwe de. Wextê ku ji wan re wilo tê gotin, Werin, tu dibêzênê ku re'eytel munafiqîna, tu dibînê ku munafiq yasuddûne anke sudûden. Tu dibêzênê ku vana berê xwe ji te diguherênin û hekemtiya Allah û Resûlê wî, hekemtiya te qebûl nakin, diçin bi bal taxûtî ve mehkeme dibin. Kesê ku mehkema taxûtî qebûl bike û newê mehkema Allah Teala bal Allah û Resûlê wî ve hekemtiyê qebûl neke, ewana munafiq in, ewana bi devê xwe dibê me îman aniye lê di nava xwe de kafir in. Xilas. Naxwe kesê ku heqê hakimtiyê, yonetimê, qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah bidê hinek kesa, ew taxût e, ew kafir e, ew munafiq e. Çiqa li mêj jî bikê, rojê jî bigirê, herê hecê jî, Quranê jî bixwînê, ew munafiq e. Xilas. Kî dibêjê? Ne ez dibêjim. Ne min ji ber xwe gotiye. Allah Teala gotiye. Ê tiştê ku Allah Teala bêjê em jî em ê bêjin. Kî pê aciz bê, kî li zora kê çê me netijê de. Xilas. Elhamdülillah. Fekeyfe Gelo van munafiqa, van kafira, van taxût û zalima wê çawa bikin? Halê wan wê çilo bê? Îza zemanê asabethum musîbetun wextê ku ezabek, musîbetek bi ser wa de hat. Bi sebeb çi? Bîma qeddemet eydîhim bi sebeb wê kufrî û isyanî û gunehê ku destê wan kirin û li pêşa xwe rê kirine axiretê. Yanî gava ezab, bela hate serê wa wê çilo wî ezabî ser xwe rakin? Nikarin. Wê çawa ji wî ezabî baz bidin xwe xilas bikin? Nikarin. Sima peyra caûke Ewana têne cem te van munafiqa hekemtiya te qebûl nedikirin wî dî têne cem te yehlîfûne billahî qesem dikin sûnd dixwin bi Allah Teala sûnd dixwin dibê în aradna îlla îhsanen yanî Dibê vêya gom em çûne bal xeyrî te em mehkeme bûna, dibê şiqenciyê ji sulhê pê ve ti xaye û derdê me û meqseda me tune bûye. Virra dikin. Evî munafiqî hekemtiya Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl nekir. Digwamê hene bal wî alimê Yehûdiya Kabê kurê Eşref Ya wê got eşkere eşkere Yehûdî bû. Digot em ê çine ba Muhammed mehkeme bibin. Ev ê goyê got bi devê xwe digot min îman aniya. Digot na wela em ê hene ba wî alimê Yehûdiya. Êdî tên pey re ev munafiq hate ba pêxember sond xwar got wellahî ji islahê û şiqenciyê pê ve ti gaye û derdê me nebû got me em çûn bal xeyrî te me got em ê mehkeme bibin. Haydi. In aradna illa ihsanen ve tewfîqen. Yanî ji bo ku em her dua lev bênin derdê me ev bû. Ne ku yanî em ji heqiyê baz bidin. Êdî Allah Teala behsa wa dike. Dibê ulaîke ha vanê wilo Yanî ê ku hekimtiya Allah Teala û Resûlê wî qebûl nakin û diçin bi bal taxûtî ve mehkeme dibin, nabine kafirê bi taxûtî. Mesela Allah Teala di vê ayetê de emrê me dike dibê çi? Dibê bibin kafirê bi taxûtî. Yanî taxûtî red bikin, înkar bikin. Em Musliman em kafirê bi taxûtan e. Yanî em taxûta red dikin, em taxûta înkar dikin. Kafir, mana kafir çi ya? Yê ku red dike, yê ku înkar dike. Ha vanê wilo Ulaikellezîne ye'lemullahu ku Allah Teala ew ê ku Allah bi wa zanê ma fî qulûbihim tiştê di qelbê wa de ew munafiqtiya di qelbê wa de Allah Teala pê zanê. Ya Muhammed fe'ariz anhum berê xwe ji wa biguherêne we'izhum û we'za li wa bike wa bitirsêne wequl lehum û ji wa re bêje fî enfusihim di derheqê wan de qewlen belîxen gotineka Belî xweşik û spehî ji wan re bêje, deqene ji vê kufriya xwe vegerin. Wa ma erselna min rasulin me beriya te me ti rasulek neşiyandiya. Yanî ti Resûlê ku me şiyandî me ne ji bo ti tiştî şiyandiya îlla liyuta'a bi îznîllahî. Ji bo ku îtaî jê re werê kirin bi izna Allah Teala. Yanî Allah Teala bi emir kiriya gotiye Resûlê ku min şiyandî divê ku win îtaiya wî bikin. Ya Resûl ji bo çi tê? Resûl ji tê ji bo ku em îtaiya wî bikin. Tiştê ku gotî bike bika, tiştê ku gotî neke neka. Yanî Resûl ne îlla hema postecî ya. Wê weka postecî mektûbê ênê teslîmî te kê û eleqa xwe bi tiştekî nayênê. Ne wilo ya. Avanê kafir van îlahiya çîn in felan in hinek derketine ew jî biya kafira dikin. Ya bê Muhammed dibê em hedîsa qebûl nakin, suneta Muhammed em qebûl nakin. Em ê Quranê ji ber xwe li gorî xwe em ê mane bikin. Wezîfa Muhammed ne ew e ku Quranê ji me re şerh bike û tefsîr bike û şîrove bike. Divê Muhammed Quran ji me re got û xilas, wezîfa wî xilas. Na. Ne wilo ye. Wezîfa pêxember ew e ku kîtaba Allah Teala ji me re şîrove bike û tefsîr bike û beyan bike. Mîsal Allah Teala gotiye li mêj bike. Ê çilo li mêj bike negotiye ji me re. Li mêj şeklê wê, rikatê wê çilo ne. Ji me re negotiye. Ew kî dibêje? Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re dibêje. Gotiye zekatê bidin. Lê zekata çi heye ya çi nîne? Hûn ê ya pez, ya dewara, ya çêleka, ya devaha ji çendayekê bidin, ya tîcaretê, ya dexlê, ya fêkî, tirh û mewîja, xurma çilo ye. Hûn nizanin. A pêxember jî dibêje di Quranê de wilo berfirehî ji me ne nabêje. Welew ennehum heger govana iz zalemû enfusehum wextê ku zulm li xwe kirin yanî çûne ba taxûtî mehkeme bûn. Mêze Allah Teala ji wan re dibêje dibê zulm û neheqî li xwe kirin. Kesê ku herê Hekemtiya Allah Teala û Resûlê wî red bike û bi bal taxûtî ve mehkeme bibe, taxûtî red neke, înkar neke, ewî zulm li xwe kiriye. Yaw eger ku vana piştî ku zulm li xwe kirin hatane caûke cem te, festexferullaha, efwa gunehê xwe ji Allah xwestibane, westexfere lehumur-Resûl, û Resûl jî efwa gunehê wa ji Xwedê xwestibana, tewbe kiribana, lewecedullaha tewwaben rehîmen. Wê dîtana ku Allah Teala tewba wa qebûl dike û rehmê li wa dike. Fela, na, we Rabbîka, ez qesem dikim bi Rabbê te, nêze Allah Teala sond dixwe, dibe ya Muhammed, ez bi Rabbê te, yanî bi xwe, ez sond dixwim, qesem dikim, la yu'mînûne, avana îmanê nayênin, îmana wa çênabe, heta yuhekkîmûke, heta ku te bikine hekem, Te bikine hakim fîma şecere beynehum di wê xirr û cirr û dawe û mesela ku di nava wa de çêbûyî. Yanî ew îxtîlaf û muxalefet û xirr û cirra ku di nav wa de qewimiya heta ku te di wê meselê de te nekine hakim ji xwe re, heta ku newne ba te mehkeme nebin îmana wa çênabê. Naxwe şertê îmanê ew e divê ku hekemtiya Pêxember aleyhîsselatu weselam qebûl bikin. Ê niha Pêxember aleyhîsselatu weselam ne li hedîsê ne li heyatê ya ê sunneta wî, hedîsa wî kitê sunneta wî di nav me de ye. Kîtaba Allah Teala di nav me de ye. Summe pişt re la yecîdû divê ku nebînin fî enfusîhim di dilê xwe de haracen. Şek û şibhe û bêhntengiyê, adiziyê nebînin fî enfusihim di dilên xwe de mimma qazeyta ji ber wê qerar û hukmê ku te dayî. Yanî şertê îmanê ev a, werne ba te mehkeme bibin ev yek, şertê di dua bi wê mehkema te bi wê qerara te jî bêhna wa teng nebe, adiz nebin û şek û şiba wa çênebe ev. Di do û we yusellîmû teslîmen û dibe ku bi timamî teslîm bibin ji qerara te û qanûna te re. Ev sisê. Naxwe şexsekî çiqa bi devê xwe got bê ez misliman im jî got newê hekemtiya Muhammed aleyhî selatû weselam qebûl neke û bi hukmê wî razî nebe, bêhntengî û adiziyê di dilê xwe de nebîne yanî ji Gere nebînê û bi hukmê wî teslîm nebê îmana wî çênabe. Ka îdia mêzênin ka kîjan dewletê Rojhilata Navîn di dewleta xwe de qanûna xwe kirine kîtaba Allah Teala û sineta Resûlê wî. Kîjan ê got ez misliman im diçê bal Allah Teala ve û kîtaba wî û sineta pêxember ve mehkeme dibe. Gelo îro di nav me de Qur'ana Allah Teala kîtaba wî û sineta pêxember hakim a an qanûnê beşerî, qanûnê Îsvîçra yê Almanya ê Avrupa, Fransa ê kafira layîqiliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wa di nav me de hakim a ê ka bêjin. Belê gelê temaşevanan mêr vê dirê dersa xwe bi dawî bikin bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebê alemê ye.